Di bin navê Hilmeta Arîkariyê ji Feqîr û Jara re, Şêx Abdullah Elî Baş El Ewasî Cerba li bajarê Qamişlo, Girkêlegê, Tilkoçer, Dêrik û ser dirêjiya heyvekî ji heftê Şubatê ta heftê Adarê heft xeste êxistin di bin xizmeta milet de û bi rengekî belaş hemû rengê neştergeriyê tevl û dermanê nexweşa ve peyda dike. Gor endezyar Macid rastpêderê karê wa dibêje, Em ê hewl bidin ku ev ê derfetê dirêjtir bikin. Em cemî enwaê emeliyata em çêdikin, bi istisna emeliyatê tecmîl cihê çava wa em qebûl nakin. Bê pere, bê ey tiştik hemû mecaniye ser hesabê Şêx Abdullah ne. Heta ku dermanê derman jî gel cara sêr bê cara em didin fî hal derman hazir bi li misteşfê em didin vê alema heya feqîr. Vê dê ferqanî nînin. Însanê misilman, însanê fila be, kirmanc be, ereb be, kî be istiqbala ew dike. Ew lewî bi şekil am ji ve şeba ya feqîr e. Ji naziha rayê însanê lace be, însanê tişkî wî tiney em hemûya qebîl dikin. Diktor Silêman xwediyê xesteya Silêman Salih li Dêrikê dibêje, Em pêşwaziya hemû pêkhata dikin, lê bêhtir yê penaber û jar. Yê me em niha haliyen em her kesî qebûl dikin. Em napirsin kî ne û çi taîfê ye û çi miletê ye. Kî bê bes efdelî efdelî ji cemaetê nazihane re ne û ji cemaetê penaberane re. Çi emeliyatê hebin piçûk bin, mezin bin, yê pîreka bin, yê zilama bin, yê zaroka bin em li cemî emeliyata re bin û em dikarin hemû emeliyata textiye bikin. Milet û xwediyê nexweşa spasiya evî karê xêrxwazî dikin. Em pê hisan vê dirê tescîl heye yek şexsekî teberuh kiriye em spasiya wî dikin û em spasiya diktor jî dikin destî wî sax bê û rastî feqîr gelek hene ji wanayê yanî emeliyat çêkin û wê hineka giran in jî nikarin ji wanayê feqîr zehf in destî sax bê yanî arîkarî gelek vî miletî re kir. Karê xêrxwazî li deverê kurdî de girîngîka wî heye. Ji ber rewşa milet ya nebaş û zêdebûna nexweşiya her wiha kêmbûna derman û bihabûna nerxê karê neştergerî. Xwediyê evî karî dibêjin em ê demê pêş de alavê şûştina gurçika tebeqî mehwerî qastera jî peyda bikin. Ji Dêrikê Ehmed Sofî, Ark.